Belê berezan bo diyarkirin û berçavkirina ew nexweşiyên di jiyana awareyî de bi ser xelkê Iraqê bi giştî û taybet jî em vên seredana Herêma Kurdistanê kirîn bi taybetî û parêzgeha Duhokê jî. Niha li stûdyoyê em rabûne bi mêvandariya zor berêz Mecîd Şukrî, Rêveberê Liqa Duhokê Wezareta Koç û Koçberan. Mamosta tu bi xêr hatî û egel dest pê em pisyar bikin ku li gorey zanyarî û amarên berdest hejmara awareyên navxwe Iraqê û taybet jî hatîne parêzgeha Duhokê çend e û çi ji bo van awareyan heta vê gavê hatiye kirin? Bele. Zor spas. Ji wekî giştî ji mara awareyên ku li Iraqê evet prosa mîsir aware bûn nêzîkî an jî pitir ji milyon kesan ke derbas kir. Ji milyon kes wekû kes derbas kir seranserê Iraqê. Wekû parêzgeha Duhokê heta ke me pêşwaziya 3000 kesa kirî ji wan 3000 kesa afwan 30000 30000 kesa ji wan 30000 kesa heta ke 50 sadê ji wan anku 15000 ji wan vegeriyane cihê xwe piştî ku rexê çepê Mîsil hatiye rizgar kirin. Bi şêwekî giştî ev ev prosa Mîsil bûn yê rizgarkirina Mîsil. Bi şêwekî giştî wekû awareyên ku li hemî Iraqê aware bûn nêzîkî 500 000 xêzan yê aware bûn. Ji wan 500 000 xêzanan nêzîkî 800 000 afwan 500 000 kes دائما em navbêna kesa û aîla ew ji wan 500 000 kesa 800 000 ji wan teqrîben sînorê parêzgeha Duhokê wekencî bûn ku gene nêzîkî 171 000 xêzan ku nike def me tomar kirîne 21 kempa de dijîn bû ku bo vê meremê hatine avakirin. Bo wan ew xizmetguzarî û ew tişt bû têne pêşkêşkirin helbet çend beşek in wekû Wezareta Koç û Koçberan her ji destpêka hatina Daiş dagirkirina Daiş bo Mîsir her ji destpêkê heta nike destpêka 2014 heta nike em ê tiştê heta nike 155 000 kesa ji wan mecmueyê me gotî wekû xêzan 171 000 karta zîrekê wergirtî ew karta zîrek tiştên parîkariya wê kartê heta ku ji me milyonek û 500 000 dinyara pê wergirin ew jî ser çend merheleka gel wê milyona destpêkê hatiye dan dest bi dest hatiye dan ku ji me ew parê têde wergirtin bo her awarek xêzaneke aware bîte sercemê bîte 2 milyon û 500 000 ev nisbet karta zîrek ji bilî vê helbet wekû hîn agedar û bînerê me agedar bin hawkarî berdewam in hawkariyet xwarinê hawkariyet pêdawîstiyên paqijiyê hawkariyê dî pêdawîstiyên nav malê wekû sêtet amana cilek gaza spî. Belê mamosta bibore. Wekû diyar ku 75 sadeya bajarê Mîsil û dîsan ew deverên şer tê de hatine wêrankirin. Aya hîn pêşbînî dikin ku dê ev aware heta kengî nava van kempan de bin yan jî çawa dê vegerine ser mal û halên xwe carê eger em behs bikin ku 75 sadeya wan deveran hatine wêrankirin. Belê. Nike ser axina te nike piştî canibê Eyser wek bêjin canibê layê çepê Mîsil ku kete rojhilatê Mîsil. Piştî hatiye rizgarkirin me em têbînî dikin rojane bi deyan xêzan ser amedin ku bi zivrine cêd xwe rexê Mîsil. Ev prosa zivrînê taban ya zivrînê jî ya awarebûnê jî her du berdewam in. Rexê rexê rastê Mîsil ku şer hêşta tê de berdewam e hêşta em ê pêşwaziya hindek xêzana dikin ku aware bibine sinorê Duhokê û sinorê parêzgeha Hewlêrê. Em pêşbîn dikin ku ev prosa vegeryanê berdewam bîtin eger ya girêdaye girêdana wê gel gel barê barê asayîşa Mîsil xwe ve girêdaye sed sedê çunku eger aramiya wê hate parastin û servî servî awar servî aramiya nûke peyda bû rexê çepê Mîsil em pêşbîn dikin ku dê ev prosa vegeryanê berdewam bît. Lê eger me dît wez'ê emnî an ya asayîşê hate têkdan careka dî aramiya Mîsil em pêşbîn dikin careka dî ku bîte awarebûna duwem. Belê mamosta çi çi gerentiyek heye bo van awaran carê berî ku zivirine ser mal û halên xwe yan jî çi gerentiyek heye bo van ku careka dî ev hovayetî û derdeseriyê bi serê van awareya neyête ve? Çi gerentî nînin ji ber ku ev hêzên terorîst heta nike çi çi gerentî nîne ku nemayne daxilî Mîsil de û em pêşbîniyê siyasî em neşên pêşbîniyê siyasî bikin lê wek me gotî girêdayî aramiya Mîsil eger hat û hate parastin ew jî erkê êkê hikûmeta Iraqê eger hate parastin helbet dê vegeriyan dê xurtir lêtin hemî em pêşbîn bikin heta heftê an heştê sedê ji xelkî bi zor nebe. Lê eger me gul peqîna û şerî bû careka dî. Em çaver em pêşbîn dikin ku kes nezivirîte Mîsir. Belê mamoste wek hikûmeta Iraqê û rêkxirawê nîvdewletî çi çareseriyek bo kêşa van awaran heye carê? Destpêkê her ji destpêkê hatina DAIŞ bo bo nav Mîsir dagirkirina wê bo bajarê Mîsir her ji destpêkê planiya hatiye dariştin. Lê ew tiştê tête tewfîrkirin, tête terxankirin bo awaran em şên bêjin ne li astê pêwîst e ji ber çi? Çunkî ew jiyana awareyiyê çi cara nagehte jiyana asayiya wî kesê berî aware bûnê. Ev harîkarî têne teqdîm kirin jî wekû bername çi çi wezaretê koç û koçberan bît an çi rêve bijîn ev rêxirawyên nêvdewletî bin an nê mehelî bin ev li hemû dinyayê taban bes tenê pêdawîst cihê hewandinê bo peyda dikin aramiyekê bo peyda dikin û ew pêdawîstiyên rojane ku bişên xwe bi rê ve biben ne ku bo hindê ye ku ew nefsê prosa jiyana an nefsê jiyana wî ya berê zivirîn nebe. Ev her destpêkê wek me gotî plan hate danan ku xîvet bo bêne avakirin û felen xîvet bo hatine avakirin nike bo vê bo prosa xaseten ya vê dumayekê ya mîsel ew bû li hevdeyê oktobera par wextê dest pê kirî ya 2016 bo vê çendê îdara rêvebirina qeyrana hate damezrandin ew jî bi hemahengî gel an jî ji layê sê sê layena ve ew jî Wezaretê Koç û Koçberan ya Iraq gel UN û gel Wezaretê Navxweyî Herêmê Kurdistan. Eva her sêka lijnek pê lijna bilind ku bijne JCC an jî rêvebirina qeyranan. Evan ser çend xaleke mutefeq bûn ku kem bû kemp bêhna çêkirin bo van awerên ku pêşbîn dikin ku dê ji Mîsil ji prosa rizgarkirina Mîsil re bin. Ew jî teweqe kirin ku nêzîkî milyon kesa dê aware bin û felen heta nika milyonek milyonekê derbas jî kir. Belê. Mamosta bibûre cenabê te behsê wê planê kir ewa bo awarê hatiye danan. Nûke tu dibînî ku ew plana bo awarên hatiye danan ta çend sadeya serkeftî bûye? Min vit ez vê re bigeme vê xale. Wekû wekû peydakirina cihî û hewandina wan ev planê da bû. Ew sed sedê hate danan. Yanî sed sedê cihê xwe girt. Nikel duhokê bo nimûne du du xîvetgeh ji layê UN'ê ve hatine çêkirin. Du jî ji layê wezaretê ve hatine çêkirin. Teban rêka rêka parêzgeha duhokê ban hemahengîke parêzgeha duhokê. Ji bilî vê peydakirina xwarin û vexwarinê, peydakirina bijîn cihê hewandinê, peydakirina gaza spî bo werzê zistanê, peydakirina xwarin û vexwarina û pêdawîstiyê diyên nav malê ev hemî heta heta ku peydakirina veguhastina wan postê an jî parîkariya hinde postê taybet ku hemahengî gel wezareta veguhastinê ya Iraqê hatine dabînkirin. Heta nika wekû plan plan wekû xwe bi rê ve çitin çi asteng bû planê çênebûyne. Belê. Mamosta tu rapor ji de hindek xal hatine behskirin ku behsê wan zarokekên ew mayne bê semyan û dîsan ew jinên mayne bê zelam. Çareseriya van van zarokên bê semyan û van jinên mayne bê xudan dê çi bîtin? Ew em pêşbîn dikin ku nike wekû wekû wezaret em nike hemû hemî hemî Iraqê û Kurdistan jî gel hemî mijîlê hindê ne dê çawa ev ev jimara zor ku taybet Duhok nêzîkî 25 sed bi xwe ve digirîtin wan aware ji hemî Iraqê aware bûn. Yê pindê ve mijîlin ku em jiyaneka jiyaneka bijîn ya keramet û ya ya standard bo peyda kein. Ev adî ev babetê te gotiye yê ew ê bê xudan û ev bê semiyan ev e taban dişte babetê ev babeta çite çarçovê çarçovê bernameyê hikûmeta federalî de hikûmeta Iraqê de. Belê. Belê berêz Mecîd Şukrî Rêveberê Liqa Duhok ya Wezareta Koç û Koçberan zor spas ku tu digel me de mêvan me zor spas. Zor spas.